Dolayê min derneketine hêja û got ez li malê me. He? Gul te dane akçe serim devam. Ev mişkan e. Yaklaşık 35 yıl, 35 sal ku heye ku em tarım işi re. Uğraşmış dimin em geçme xwe domates domates û bîber, patlıcan em geçme xwe va dikin misir dikin. Ev îşyanekê hê bavê me hê wê tarîxa ku bavê me danîne me ji wa meslekê ew kê wa geçmişî me bîye û em vî hewayî geçima xwe pê dikin. Baş e elhemdulillah çok şükür geçima bi me pê dibe. Me ji Nîsanê ve danîne, me çapa kir, ew kir av da hetanî vêga vêga derketine, çêbûne, baş in. Fiyeta wan jî vê vêga helalî hezir da baş e, çok şükür. Înşallah wisa dewam bike. Wextê ku em didine hevê em dibine halê, em didine biba komsyoncî, komsyoncî difiroşin. Ji me re bûyha wî daha rehet û daha ok e, daha baş e. Aşirî derecê de hewa îsal germ e û em di ber germ ber germê yanî em baya em şewitîn yanî adeta em dişewitin û em serê sibê zû em tên ji bo ku em di hênikayiyê de tabî ew hên saetê hênikayiyê têrê nakin mecbûr in dîsa jî em dikevine germê yanî zemanê me di germê de jî diçe. Baya germ em dişewtin yanî. Ji bo vê em avê serê xwe dadikin. Motora özellikle ku em dişuxilînin motorê şuxilandî hemen hemen her wextî hene. Em avê serê xwe dikin, em xwe hênik dikin. Em ê carê werin xwe hênik bikin, em ê werin bajarna bidin evê. Hetanî ku em biçekî germ bin careka dî em ê herin avê serê xwe bikin. Werhasî em xwe hênik dikin bi şeklî em hetanî ku em danehva xwe filan xilas dikin avdaniya xwe.